Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Komîteya Çand û Hunera Tebqa bi hevkariya Komîteya Çand û Şûnwaran pêşengeh û şevbuhêrkek bi dirûşma Em ê pirên aştiyê bimînin li dar xist. Bi dehan şêniyên bajêr, nûnerên Rêveberiya Sivîl a Tebqa, nûnerên Partiya Sûriya Pêşerojê, tevgerên jin û ciwanan û mêvan ji Reqayê tevlî çalakiyê bûn. Di destpêkê bi beşdariya deh wênesazan, Ji Reqqayê pêşengeh dest pê kir. Di pêşengehê de 60 tablo, çar peyker hatin pêşandan. Mijarên berheman jî jin, xweza û hin mijarên din bûn. Di dawiya çalakiyê de koma Mîrasa Reqqa stranên bi zimanên erebî û kurdî gotin. Armanca me ji şevbuhêrkê ew e ku wênexêz û hunermendên me karibin kar û xebatên xwe pêşkêşî gel bikin. Şevbuhêrka mozîkê gelekî xweş e. Ev şevbuhêrk ji aliyê komek hunermendên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ve tê lidarxistin. Ev şevbuhêrk nûnertiya çand û folklora pêkhateyên herêmê dike. Her wiha hevgirtina di navbera gel de xurt dike. في مناطق الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا.